مرۆڤێ دەوڵەمەند و لازارێ بەلەنگاس. مرۆڤێکی دەوڵەمەند هەبوو گۆجلێ بنەفشی و ji kitanê tenik li xwe dikir. Wî her roj dixwar ve dixwar û ew bi kêf û şahî dijiya. Bi navê Lazar yekî belengaz jî hebû. Got li ber dêriyê yê dewlemend dihat dirêjkirin. Bedena wî tişê kunêr bû. Ew minekar bû got xwe bi wan bermayiyên goşsifreya yê dewlemend diketin têr bike. Heta kûçik jî dihatin û kunêrên wî dialîstin. Roj hat got yê belengaz mir û milyaketiyan ew bir û xistin ber sîngê İbrahîm. Yê dewlemend jî mir û hat veşartin. û gava wî di diyarê miriyan de ezab dikişand, çavên xwe hildan. Wî ji dûr ve İbrahîm û Lazarê got himbêza wî de bû dît. Wî gazî kir û got: Ya bavê me İbrahîm, rehmê li min bike, Lazar bişîne, bila ew serê tiliya xwe bixe nav avê û zimanê min hînik bike, çimkî ez di nav vê guriya agir de ezabê dikişînim. Lê İbrahîm lê vegerand û got: Law bîne bîra xwe got çi tiştên qenc hebûn, te di jiyana xwe de distandin û çi tiştê xerab hebûn digihiştin Lazar, lê niha li vir di ber dilê wî de tê hatin û tu ezabê dikişînî û ji vê pêve jî di navbera me û we de geliyekî mezin hatiye danîn. Dayên got dixwazin ji vê derê bibûrin ba we û yên got dixwazin ji wê derê bibûrin ba me nekarin. Wî jî got: Naxwe, bavo, ez ji te lawa dikim got wî bişînî mala bavê min. Çimkî pênc birayê min hene, bila ew wan hişyar bike, da got ew jî neyên vî cihê ezabê. Lê İbrahîm ji wî re got: Musa û pêxemberên wan hene, bila guhdariya wan bikin. Wî got: Na, ya bavê me İbrahîm, eger yek ji nav miriyan rabe, herê ba wan ew ê tobe bikin. İbrahîm ji wî re got: Eger ew guhdariya Musa û pêxemberan nekin, yek ji nav miriyan jî rabe, ew bawer nakin. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz, xwişk û birayên hêja.